Birêzan hin dîmenên nû yên şerê di navbera YPG û çekdarên DAIŞ'ê de li nava bajarê Kobanê ketine destê tora medyaya Rûdawê. Weke di dîmenan de derdikeve ku hin dibînin YPG li nava malan û li kolanan şerê çekdarên DAIŞ'ê dike. Her wiha şervanên YPG'ê mal bi mal li pey çekdarên DAIŞ'ê digerin. Ev dîmenên ku hin dibînin dîmenên taybet in ku ketine destê tora medyaya Rûdawê. Di dîmenan de cenazeyên çend çekdarên DAIŞ'ê jî bêne xuyakirin ku ew jî vê derdikevin û cilên leşkeriyên artêşa Sûriyê û hinek ji van jî bi cilên YPG'ê derdikevin. Weke di dîmenan de diyar dibe. Rîbaneke zer bi milên xwe ve girê dane. Çekdarên ku derkevin ev jî ev şer ku belê ew cenazeyên em bêjin termên çekdarên DAIŞ'ê ne. Yên ku di şerê li Kobanê de hatine kuştin û ev jî tevgerên şervanê YPG'ê ne û li pey çekdarên DAIŞ'ê digerin weke ku me got mal bi mal li pey çekdarên DAIŞ'ê digerin. Ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê xwe li hindek cihan de asê kirine. Li gorî hem rayedarên kantona Kobanê jî ku dibêjin şervanên YPG'ê ev dorpêç kirine û li gorî zanyariyên nûçegihanên Rûdawê jî Dibêjin êdî çekdarên DAIŞ'ê li vir şiyana şer nemane ji ber ku di dorpêça şervanan de ne lê sivîl bi dîl ketine destên çekdarên DAIŞ'ê van dikin mertal. Eva dîmenên şer in. Şerê ku li Kobanê di navbera şervanên YPG û çekdarên DAIŞ'ê de ne. Eva termên çekdarên DAIŞ'ê tên xuyakirin û ew jî şervan in. Behsa vê yekê jî tê kirin ku çekdarên DAIŞ'ê bi cilûbergên hem artêşa Sûriyê û hem jî hindek bi cilûbergên şervanên YPG'ê derbasî nava Kobanê dibin. Eva termê çekdarekî din yê DAIŞ'ê. û tevger û lêgerînên şervanên YPG'ê ne li pey çekdarên DAIŞ'ê yên ku di nava malan de li Kobanê xwe veşartine û xwe asê kirine. Ew dîmenane nû geşne destê tora medyaya Rûdawê ku şerê kolanan û yên di nava malan de yên di navbera şervanên YPG û çekdarên DAIŞ'ê nîşan dide.